Bismillahirrahmanirrahim. Gelê Musulmana di vê sohbeta xwe de ji sûretê Luqman ayeta duwazdeha heta bîsta em ê meyzênin ka Rebbê Alemê çi ji me re dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Welaqed ateyna Luqmanel hikmeta enişkur lillah. Xuda Azze we Celle wiha dibêje, Muheqeq me hîkmet daye Hezretî Luqman, enişkur lillah şukurê Xuda bika. Hîkmet çi ya? Hîkmet ew e ku xeberdana miho di cihê xwe de bê. Emelê ku miho dikê jî ew emel jî di cihê xwe de bê yanî rast bê. Xeta tê de tune bê. Jê re tê gotin hikmet yanî xeberdan jî rast û emel jî ku rast bê li gorî razîbûna Xuda bê. Jê re tê gotin hikmet. Êdî Xuda Eze we Cela hikmet dabû Hezretî Luqman û jê re got ku şukrê Xuda bika. Pekê Hezretî Luqman kî ya? Hezretî Luqman navê bavê wî Baûra a. Xwarziyê Hezretî Eyûb a, hinek dibêjin mixalitiyê Hezretî Eyûb a. Hezretî Luqman hezar salî li dinyayê maya. Gihaya dewra Hezretî Dawid aleyhîsselam û ilm ji Hezretî Dawid girtiya yanî li cem Hezretî Dawid xwe elmandiya, xwe elmandiya ilmê. Berî ku Hezretî Dawid bibe pêxember xelkê diçû pirs Ji Hezretî Luqman dikirin, wî jî cewaba wa dida, fetwe didan. Piştî ku Hezretî Dawid bû pêxember, hew fetwe dan. Hineka gotiya Hezretî Luqman pêxember a, lê cumhûr, çoğunluk, gorişa quwetlî dibê hekîm a. Yanî hekîm gotinê wî û emelê wî di cihê xwe de. Yanî însanekî zane ya. Ne pêxember a. Hatiye rîwayetkirin dibê li cem hezar pêxemberî ders standiya. Yanî ji hezar pêxemberî ders standiya û dersa hezar pêxemberî jî daye. Êdî Xuda Eze we Cela ku me hîkmet daye Luqman la xwe bila şukurê Xuda bikê. Şukur mane teşekur e. Wextê ku Xuda qenciyek li miho kir, di qarşê wê qenciya ku Xuda li miho kirî, miho şukurê Xuda bikê. Şukurê qelb Naskirina Xuda ye. Şukurê bi ziman ku miho hemdê Xuda bikî. Şukurê e'daê miho ku miho îtaa Xuda bikî. We men yeşkur ew kesê ku şukurê Xuda bikî, fe innema yeşkuru li nefsihî, ew ji bona xwe şukur dikî. Çunku çiqa ku şukurê Xuda bikê, Xuda yê wan ni'metê xwe li ser zêde kê. We le în şekertum le ezîdennekum. Xuda Eze we Celle gotiya, Eger ku hûn şukurê min bikin li qarşê van ni'metê ku min dane we, Ez ê ni'metê xwe li ser we zêde kim. Ni'metê Xuda bê hed û bê hesêb in. Çiko Xuda Eze we Celle dibêje, Ve în te'uddû ni'metallâhî lâ tuhsûhâ. Eger ku hûn bêjin, Ni'metê ku Xuda li me kirine em ê wa hijmêrin, hûn nikarin wa bihijmêrin. Wil qasî zehf in ni'metê Xuda. Ve men kefera. Ew kesê ku Xuda ni'met lê kirin û nankoriyê bike, şukurê Xuda neke, emrê Xuda bi cih newêne, muheqeq Xuda zengîn a, hewceyiya wî bi şukurê tu kesî nîn a û hemî de zehf hemdê wî tê kirin. Kesek jî hemdê Xuda nekê, Xuda laîqî hemdê ye. Edî gelê misilmana di ayeta sêzdeha de Hezretî Luqman wiha dibêje, şîretê li kurê xwe dike. Ve îz qale Luqmanu libnihî ve huwe yaizuhu. Wextê ku Hezretî Luqman ji kurê xwe re got, we'z li kurê xwe dikir. Digo ya buneyya, digo kurikê min, ya kurikê min, la tuşrîk bîllah, şirîka ji Xuda re çêneka, ortaqa ji Xuda re çêneka, hevala ji Xuda re çêneka. Çima? Înne şirke le zulmun azîm, şirîk çêkirin ji Xuda re zulmeka gelekî mezin e. Çunku Xuda bi tenê ye. Şirîkê Xuda nînin, hevalê Xuda nînin. Ê wextê ku şirîk ji Xuda re werine çêkirin, miho şirîka ji Xuda re çê bikê, eva zulmeke mezin miho kir. Ve wesseynel însane biwalideyhi hemelethu ummuhu wehnen ala wehnin ve fisaluhu fi ameyni Enişkur lî ve lîwalîdeyke îleyyel mesîr. Xuda Eze we Celle di ayeta çardeha de wiha dibêje, Me wesiyet li însana kir bi dêwbavê wa. Yanî me wesiyeta dêwbava li zaroka kiriya. Me gotiye bila Qedrê diya xwe û bavê xwe bizanibin, hurmeta wa bigirin. Çimku di ayeteke dî de Xuda dibêje, Weqeda Rabbuke ella te'budu illa iyyah we bilwalideyni ihsana. Xuda emir kiriye ku hûn ji Xuda pê ve ji ti kesî re îbadet nekin, Payra hûn qenciyê bi dê û bavê xwe bikin. Êdî Xuda Eze we Celle dibêje, Me wesiyeta dê û bava li zaroka kiriya. Hemelethu ummuhu wehnen ala wehnin. Diya wî bi tengayî, bi izyet, bi siqintî di nava xwe de ew zarok hilgirtiya. Izyeteke ser izyetekê, zeîfbûneke ser zeîfbûnekê dibe çunku çiqa ku hemil rojê wî zêde dibin însan pê giran dibe û bedena wî zeîf dibe. Yanî heta ku zarok bi diya xwe re ya dê pê re izyetê dibînî. Ve fîsaluhu fî ameynî. Heta du sala jî dê karê zarokê şîr dê. Ema berî du sala jî karê ji şîr veqetînî. Êdî ji ber wê yekê enîşkur lî Xuda Eze we Celle dibêje bê şukurê min bikin. Ev ni'metê ku min dane we teşekura min bikin. We lî walîdeyke teşekura dê û bavê xwe jî bikin. Meyzê diya te nih heyva te di zikê xwe de hilgirtiye. Pey re heta du sal e tu şîr daye. Bi şêv rabûye ser dergoşa te tu şîr daye. Yanî îziyet bi te re dîtiye la xwe şukrê şukrê min Xuda Azze we Celle dibêje şukrê min û şukrê dêwbavê xwe bikin teşekura dêwbavê xwe bikin. Yek tê cem Pêxember aleyhîsselatu weselam, dibe ya Resûlê Xuda, di dinyayê de en însanê ku laîq e ez qenciyê pê bikim kî ye? Pêxemberê me dibêje, dibe diya te ye. Dibe peyre kî ye? Pêxember aleyhîsselam dîsî dibe diya te ye. Cara siya dipirsî dibe ya Resûlullah peyre kî ye? Dibe diya te ye. Cara çara dipirsî dibe bavê te ye. Yanî sê cara gotiye qenciyê bi diya xwe bike Pêxember aleyhîsselam, cara çara ji nûka gotiye qenciyê bi bavê xwe bike. Yanî heqê dê li ser zaroka gelek e. Xuda Azze we Celle dibêje, Me got şukrê min bikin û şukrê dê û bavê xwe bikin, veger bi bal min ve ya. Hûn ê vegerine bal min ve, ba destê min ve. Hûn ê êne huzûra min. Wa în cahedaka ala en tuşrika bî ma leysa leke bîhî ilmun fela tutî'huma. Eger diya te û bavê te berê te dana ku tu şirîka ji min re çêbikî, berê te dane nebaşiyê, ew tiştê ku zanebûna te pê nîne yanî ne rast e, hingî biya wan neke. Ve sahibhuma fid-dunya ma'rufa, ema di dinyayê de dîsî qenciyê bi wan bike. Duwê tişt ew riya ku berê te dinê de ew riya ne baş. Duwê rê de biya wa neka, şirîka ji Xuda re çê neka, ortaqa û hevala ji Xuda re çê neka, ema di dinyayê de dîsî hurmeta wa bigira, qenciyê bi wa bika. Wettebi' sebîle men enaba îleyye. Ewanê ku vegere hene bal min ve, ewanê ku di riya min de ne, bibe tabi'ê riya wa di riya wa de here. Pey re vegera te û ya wa hemûa yê bal min ve bê. Yanî hûn hemû hûn ê vegerina bal bal destê min ve, hûn ê êne ber destê min. Fe unebbi'ukum, ez ê ji we re bêjim, bîma kuntum ta'melûn, tiştê ku we kirî. Yanî dinyayê de we çi kiribê, Wextê ku hûn hatine ber destê min Xuda Azze we Celle dibêje ku hûn hatine ber destê min ez ê ji we re bêjim. Ez ê bê te ev qencî kiriya, te ev qencî kiriya, te ev xirabî kiriye, te ev xirabî kiriye. Qenc, xirab ez ê hemû ji we re bêjim hûn ê bînîn. Ev ayet di era we'za Hezretî Luqman ku li kurê xwe dikir ev ayet hat. Me got Hezretî Luqman ji kurê xwe re got, Got şirîka ji Xuda re çêneka, şirk gunhê mezin a, ya boneyî ya, got ya kurkê min. Înneha, qencî, ev tiştê got me gotin, În teku misqale hebetin min xerdelin, eger qasî misqale hebekê ji xerdelê jî bê yanî tiştekî biçûçik jî bê, ev emelê got hûn dikin, Fetekun fî sexretin, di di nava latekê de jî bê, qelşa latekê de jî bê, ew fî semawatî yan di nava asîmane de jî bê, ew fîl erdî yan di erdê de bê, ye'tî bihellah, Xuda yê ênê. Yanî ev emelê ku hûn dikin, welew ku biçûçik jî bê û veşartî jî bê, roja qiyametê Xuda yê wî emelî ênê ber çavê wê bi ha we ev emel we kiriye. Înnallahe letîfun xebîr. Xuda Azze we Celle tiştê gizlî jî dibînê. Û xebera wî ji her tiştî heye. Ya buneyye, ya kurkê min, eqîmisselate, limêj bike. We'mur bilme'rûfî, emrê bi qenciyê bike. Wenhe enîlmunkerî, men'a Ji xirabiyê bike. Wesbîr ala ma esabeke. Mosîbetê ku hatine serê te, sebrê li ser bikişêne. Înne zalike min ezmil umûr. Evan tişta, li mêşkirin, emrê bi qenciyê, men'a ji nebaşiyê û wextê mosîbet hate serê me hûn sebrê bikişênî, Evana Xuda Xuda Azze we Celle ji te ji miho dixwaze gerek miho van tişta bike. Ev tiştek heta niha emrê kurkê xwe bi tişta dikir Hezretî Luqman. Wela tusa wela tusair xeddeke linnas Berê xwe ji însana ji kubartî neguhara. Însanê kubar wextê ku bi yekî re xeber didin berê xwe ji wa dizîvirê nûbwa re xeber didin. Êdî berê xwe ji însana neguhara. Wela temşî fil erdî mereha. Li ser rûyê erdê bi kubartî nemeşa. Înnallaha muheqeq Xuda La yuhîbû kulle muxtalin fexûr. Çiqa însanî. Ku kubara Xwedê hijwa nake. Weqsud fî meşîka. Bila meşa te normal bê. Ne wilo zêde acele hera, ne hindik. Yanî meşeke efendîtî hera. Bila meşa te orte bê. Wexdud min sewtîka. Dengê xwe jî zêde zêde bilind neka. Bila dengê te jî normal bê, olçilî bê. Înne enkerel eswatî le sewtul hemîr. En dengê nexweş dengê kera ye. Çimku ker olçusuz dizirin. Ji ber wê yekê însanekî ku olçusuz dengê xwe bilind bike ew jî nexweş e. Însan pê aciz dibin. Êdî gelê misilmana Hezretî Luqman evan şîreta li kurê xwe dikir, gerek em jî van şîreta em ji xwe re bigirin û em jî wa li zarokê xwe bikin. Gelê misilmana li ser dêwbava lazim e ku qenciyê bi zarokê xwe bikin. Çimku Pêxember aleyhîsselam gotiya, Ti dê û bava ji terbiya qenc diha meztir hediyekik nedaye zarokê xwe. En hediya mezin ku miho bidê zarokê xwe terbiya îslamî ya. Miho Xwedayê wa bi wa bidê naskirin, pêxemberê wa bi wa bidê naskirin, dînê wa bi wa bidê naskirin, exlaqê xweş ji wa re bêjê, en hediya mezin, en qenciya mezin ku miho li zarokê xwe bikê ev e. Di wexta Hezretî Umer de zilamek çû şikayeta kurê xwe kir. Hezretî Umer xelîfe ye. Çû şikayeta kurê xwe kir got kurê min biya min nakê. Ez çi dibêjim biya min nakê. Hezretî Umer bakire kurê wî. Got ka were. Kurê wî zilamî jî hate cem Hezretî Umer û zilam jî cem Hezretî Umer a. Hezretî Umer ji kurik re got, Got ma tu nizanê Xuda Azze we Cella gotiye qenciyê bi dê û bavê xwe bikin. Yanî emrê Xuda heye çima tu biya dê û bavê xwe nakî? Goya Emîrul Mu'minîn, goya mezinê misilmanan, ma heqê zaroka jî stû dê û bava de nîna? Got belê heqê zaroka jî stû dê û bava de heye. Got heqê zaroka stû dê û bava de çi ye? Got heqê zaroka stû dê û bava de got pêşî navekî xweş li wa bike. Yanî heqê zarokê stû diya wî bavê wî de gerek dê û bavê wî navê wî zarokî xweş dêne. Navekî got mana wî xweş bê. Got pey re got Xwedayê wî û pêxemberê wî pê bidine naskirin. Got pey re got diya wî dêka got em bêjin got got bi esl bê, dêka dîndar bê, dêka qenc bê jê re seçmiş bike, ev heqê zarokê sto bavê wî de ye. Ê goya Emîr el Mu'minîn got bavê min yek ji ve her sêka jî nekiriye. Got çawa? Got navê min daniye Ceala. Ceala ew kêzik ne reşik in haşa pîsî di didine hevdu pîsî digerêne. Got navê min daniye navê wê heywanî. Çiqa navê min meyzî nêxweş e. Û got diya min jî mitirba bêqereçiya. Got heram bê got heke Xwedayê min û pêxemberê min jî bi min daye naskirin got behsa Xweda û pêxember heke ji min re gotiya. Ê Hezretê Umer got heyra tê heqlî. Çi got te te terbiya îslamî nedîtiya. Ê ka tê çilo biya dê û bavê xwe kê. Ê diya gelê misilmana yanî ji vê qisê Tê fêhmê ku miho bixwazê ku zarokê miho biya miho bikin, gerek miho terbiyeke xweş bidê zarokê xwe. Mezê Hezretî Luqman kurê xwe anî qarşê xwe û bê çi terbiye dida yê de û çi xweşkatî, nesîhet û şîret lê dikirin. Xuda Azze we Celle zarokê me salih bike. Xuda Azze we Celle miriyê me efû bike. Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bike, xeberdana me dawî. Hemd ji Rebbê alemê re bin.